پشتی آرامیەکە نەدرێژە di nava her du bajarên Hesekê û Kobanê de. Dîsa çekdarên Daeş derbasî nava her du bajaran bû. Ku di encam de hejmareke mezin ji xelkên bajarê Hesekê koçber bûn û komku jî li bajarê Kobanê rûdan. Ev bûyere bû cihê nerazîbûna gelek aliyan û ji bo vê mebestê rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya xwepêşindanek pêşiya barageha netewêniyek girtî li bajarê Hewlêrê li darxistin ji bo çareyek ji vê rewşê re bêdîtin. بانكا هيزي نافدولتي وجواكا نافدولتي ويكبوي نتاوي دكن جو بشجيريا قال ما بكن وتحت اف مجزره اف قركدنا قال مرشيبو بشو بينن وتيجاني جو توان باري ام دبينن داش يكا سركيه لدبيرو باوريا مد هاجر يبكي كاريبو باراستنا قال ما كربايا اف كاريست ندهات سريمه هيا يبكي بيك آلي بيك دنگي بيك رنگي بخابته اف كاريست وده كاريست دن ويولو بين سري ملتيما Penaberên bajarê Kobaniyên ku li Herêma Kurdistanê dimînin bi dilekî xemgîn pêşwaziyan û çeyên bajarê Kobanê kirin û ew dibînin ku rewşa bajarê Kobanê nayê çareserkirin ne bi derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo xaka Rojavayê Kurdistanê be. Xwazam me çi em dixwazin pêşmerge hernin welatê me biparêzin. Em yeketiya Kurdan dixwazin, em yekîbûna Kurdan dixwazin. Va çi halî Kurdan e? Namusê Kurdan îro çi halî de? Xelk şehîdekî dide, çaran dide, dehan dide. Nefsê sedan û 400 dide. Şehîdê me gelekî mirine, rewşa Kobanî gelekî xerab e. Em alîkarî û hemiyan dixwazin, alîkarî Wilayetîl Mutehîde dixwazin, alîkarî hemiye dixwazin Kurd ehzab hemî destê xwe bi hev din ji bo Kobanê me ew rêzgar bibe. Bi êrîşa çekdarên Daeş li ser bajarê Hesekê, xelkên wî bajarî jî behra xwe ji nexweşiyan birin û ew niha koçberî deverên derdora bajarê Hesekê dibin û bi gotina malbatên kesên ku koçber bûne. Tenê yekrêziya nav mala Kurdî wê vê koçberî û kuştinê rawestîne. Kurd nebîniyek hela wê niye. Kurd nebîniyek hela wê niye ebeden. Yani wê çi bikin ev dohokê çûba serî wê kişî hemû wê herkê ciyê xwe bidîdana pêşmergeyê bîçana û berzanî wê dema me bigiraya û hêzên navdewletî wê dema me bigiraya. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî tevlî vê xwepêşindanê bûn û amadehiya xwe ji çûna wan ji bo xaka Rojavayê Kurdistanê re anîn ziman. Kula Hesekê û Kobanê di dilê me de gelekî giran e. Em bihêvîne gopeye dê aqlê xwe serê xwe ke bes heta kengî me pişta xwe bidin hev heta kengî me bin dijminê hev. Bi rastî îro em pêşmergeyê Rojava em zor xemgînin bi êşa welatê xwe mabasa me ji Wîzaretî Bergiriyê Kurdistan ji Seroketiya Kurdistanê ji Berlemana Kurdistanê me têkin rê me zû bigînin Kobanê ji ber ku malê me wêran dibin zarokê me wêran dibin şehîdê me gelekin hîro kesekî nikane ji pêşmergeyê gelê Kurdistanê bîtir kesekî nikane gelê me biparêze. Îro hejmarek mezin ji penaberên Rojavayê Kurdistanê li pêşiya barageha netewêniyek girtî li hev civiyan ji bo bang lêber û partiyên siyasî yene li Rojavayê Kurdistanê bikin ku navmala Kurdî bikin ye û bi gotina wa dem hat ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbasî nav xaka Rojavayê Kurdistanê bibin ji bo bergiriyê di ber xak û miletê wê de bikin. Helepça Saedûn, Ark, Hewlêr.